بردەفکی وەزارەتە دەرڤەیە تورکیا dibêje heger ew bi Amerîka re li ser avakirina navçeya aram li Rojhilatê Çemê Feratê li hev nekin, di wê demê de neçar dibin ku bi tena xwe navçeya aram ava bikin. Hamî Aqsoy berdevkê wezareta derveya Tirkiye îro înê eşkere kir ku wê şandeke leşkeriya Amerîkî roja şemiyê serdana Tirkiye bike. û li ser mijara avakirina navçeya aram li Rojhilatê Çemê Feratê birayedarên Tirkiye re hevdîtinan bike. û got pêşniyarên Amerîkî bo navçeya aram têra Tirkiye nake û pêwîst e Amerîka pêşniyarên nû pêşkêş bike. Herwiha Aqsoy daxuya kirin jî ku eger Tirkiye û Amerîka li ser pirsa navçeya aram negihêjin turêkeftinekê, wê Tirkiye neçar bibe ku bi tena serê xwe wê navçeyê li Rojavayê Kurdistanê ava bike. Li aliyekî din jî duh pênşembê dezgehên ragihandinê li ser zarê şandeyê taybetê Amerîka ji bo Sûriyê James Jeffrey veguhest ku Donald Trump serokê Amerîka bi awayekî zelal gotiye ku ew li ser soza xwe dimînin û bi tu awayekî ew qebûl nakin ku tu aliyek êrişî Rojhilatê Çemê Feratê bikin. Derbarê navçeya aram jî Jeffrey diyar kir ku wan û Tirkiye li ser avakirina navçeya aram li hev nekirine û danûstandinên wan bi Tirkiye re di vê derbarê de berdewam in. Her di vê derbarê de Wezîrê Derveyê Tirkiye Mewlûd Cawîş-Oglu ji aliyê xwe ve ragihand bû ku Amerîka li ser avakirina navçeya aram li Rojhilatê Çemê Feratê Tirkiye mijûl dike û pêşniyara Amerîkî ku pêşkêşî Tirkiye kiriye ku berferahiya navçeya aram heft heta 14 kîlometra bê ne duê asê de ku Tirkiye pê razî bibe. Roja sêşema borî jî Encumena Ewlehiya Netewiya Tirkî seroketiya Serokkomarê Tirkî Recep Tayyip Erdogan civînek encam da û hejmarek pirs taybetî avakirina navçeya aram û agera pêkanîna operasyoneke leşkerî li ser Rojhilatê Çemê Feratê guftûgo kirin. Ku piştî bi dawîhatina wê civînê Encumena Ewlehiya Netewiya Tirkî eşkere kir ku eger Amerîka û Tirkiye li ser navçeya aram li hev nekin, di wê demê de ew ê bi tena serê xwe wê navçeyê ava bikin.